Ev pêşhatên li Sûriya dibin, bi taybet jî maytîkirina rastewxwe ya leşkerê Tirkiya û girtina Cirablisê hevdemê seredana cêgirê Serokê Emerîkî Joe Biden bûn ji bo Tirkiya. Wî got Washington naxwaze Kurd derbazî rojavayê Çemê Firatê bin. Helbet sedemê wê diyar e. Ankara wêna weka gefaya Kurdan dibîne. Çima? Eger Kurd wê herêmê kontrol bikin wê çi be? Em hêvî dikin bersiv li cem mêvanê me Çeto Ozal xwendkarekî masterê ye li Zankoya World Learning lêre li Washington. Kekî Çeto tu bi xêr hatî. Zor spas. Ev guhertina herêmê ye, ev tiştê van du sê roja bûn. Guhertinekî mezin e. Niha li Rojhilata Navîn û piranî jî li Sûriyê guhertinekî mezin çêdibe. Em wê her wekî 100 sal berê li demê Sykes-Picot tê bîra miroy. Niha cihê van Emrîka û Rûsya girtine. Şerekî mezin li Rojhilata Navîn çêdibe û niha Tirkiye jî tev li vî şere dibe. Guhertinekî zor mezin e ji bo Kurda jî gelekî girîng e ji ber ku Kurd niha divêtin vê her wekî îşaretekê bibînin ku bibin yek. Koalisyona xwe bikin yek. Baş em ê em ê wê behsê bikin em hêvîdar in Kurd bikaribin xwe bikin yek. Demê van karên leşkerê Tirkiye bi taybet yan van guherînan tu çawa dibînî? Tu zanî piştî derbeyê bû li Tirkiye, Erdogan çûya Rûsya, niha deng heye wê li bere bişe Îranê. Yanî ev wexte çawa ye wextê van kare? Û çend tişt hene ku behsê bike behsê vê demê de. Niha dema wê Tirk ketine li Cerablusê gelekî girîng e. Kengî ketine Cerablusê? Kengî ku hêzên Kurd Menbij girt û xwe nêzîk û Cerablusê kirin ku Cerablus navbeyna Efrînê û Kobanê de ye, 50 kîlometre ye. Ew neqeb ji bo Kurda gelekî muhim e. Tirk naxwazin ku wê neqebê Kurd dagir bikin, bikin ku bikene cihekî otonom. Helbete yanî girtina Cirablusî ji alî Kurda va wê herêma Kurda teva Biba yek ye. Axa Kurda biba Ew jî her ew mesele ku Tirk pê bi Tirkan nexweş e ev. Û loma ketine di nav Belê ji ber vê niketin navê de ji ber ku ewan navê operasyona xwe jî her wekî Euphrates Shield yanî Mertalê Firatê. Çi ye? Mertalê Firatê ev e Kurd negevne Rojavayê Firatê. Belê. Baş Amerîka divê dem çawa dibîne? Em zanin çend rojan ev demê ke wan karê leşkerî Joe Biden li Enkerê bû û bi zimanekî eşkere got jî em naxwazin Washington naxwaze Kurd derbazî Rojavayê Çemê Firatê bin. Ev mana wê ew e Tirkî ket serxetiyê giringiya Kurda wê kêm be? Ez bawer nakim ku Girîngiya Kurda kêm be ji ber ku Kurd nihate herêmê de hêza herî girîng e piştewaniya koalîsyon dike. Bê Kurda Amerîka nedikarî ku hinde pêşe biçe û Kurd jî ki bê Amerîka nedikarî hinde pêşe biçin. Her du pêk ve li koalîsyonê de hêzekî gelekî quwet in. Belê bawer dikim ku vê gavê Tirkiye gelekî li ser Emrîka kir û Türk Emrîka jî naxwaze ku şerê navbeyna Tirka û Kurda çêbe ji ber vê hêndê Emrîka û ew li Menbijê Kurd Baş kekî çeto em bêjin Tirkiya bi hêza xwe wekû endameke NATO wekî leşkerekî gelkî bihêz hey bikeve koalisyonê helbet di koalisyon de bes bi şêweyekî dirust û rast û dirust bikeve şerê Daiş Wê baştir be ji Amerîka re û koalîsyona dijî DAIŞ re li herêmê. Helbet niha ewa herî mezin ya koalîsyonê ev e ku DAIŞ'ê xilas bike. Heger Tirkiye harikarî bike ji ber ku li pêş de jî Amerîka dixwast ku Tirkiye bikeve şer de û dijî DAIŞ'ê şer bike. Tirkiye DAIŞ dijî DAIŞ şer nedikir. Tirkiye Eger bike, eger bi rastî heger bi rastî bike ji bo koalîsyonê û ji bo herêmê ê baş be. Belê ez bawer nakim ku mexseda Tirkiyê şerê dijî DAIŞ'ê be. Mexseda Tirkiyê ev e ku li dijî Kurda vêrê şer bike. Baş e. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî diçe Tirkiye di wî demî de û piştevaniya xwe ji Erdogan re û ji wan karê leşkerî re diyar dike. Belê. Û em dibêjin Tirkiye jî vî karê dike li dijî Kurdan ev çawa dibe? Vêce ew polîtîka ye niha li heger Tirkiye li dijî DAIŞ'ê şer bike bo Bakur jî baş e, bo Rojava jî baş e, bo Tirkiye jî baş e. Yani bo koalîsyonê jî baş e. Lê belê heger Tirkiye bi rastî. Li gor nirxên herêmê, li gor nirxên koalîsyonê ku hedefa wan DAIŞ e ke li ser wê xetê biçe, şerê DAIŞ bike, li bo Rojavayê ji bo Başûrê Kurdistan jî baş e. Ez bawer nakim ku niha. Lê mesela di hindê de niha Kurd çi li Rojava çi li Başûr şerê DAIŞ dikin û ew hêza karîger in di şerê DAIŞ de. Ev ev mesela Tirkiya dijî Kurdên Roj Rojava ye, dijî Kurdên herêmên Sûriya ye. Ê ca Kurdên Başûr biçin bikevin navê wê ça çêbe yanî em divê ez vê tê bigehim. A ew henîn yanî nayê vê menayê ku Tirk divê rê dijî Kurda şer bikin. Ez bawer nakim ku hêzên herêmê, hêzên koalîsyonê bihêlin ku hêzên Tirka li dijî hevkarê wan PYD şer bikin. Ji ber ku PYD di herêmê de hêza bejayî ya ew koalîsyonê ye. Yani leşkerê Emrîka li wê derê ewan zêdetir nîne nîne yani ew leşkerê Emrîka ye. Şerê Kurdan nêkirin. Nayê kirin. Nayê kirin. Bihêkirin jî bihêkirin jî gelekî şerekî mezin ê çêbe. Spas. Çeto. Spas. Spas bi te.